İşbirlikçi AKP! Katil MHP! İşbirlikçi AKP! Vallahi ez ha bêjim te Rojava bona me, bona özellikle bona gelê Kurdê Türkiye onur e. Hekî sîstem bizane em xwe em xwe Rojavayê onur dibînin, onura Kurda dibînin. Hemû eqreba û bira û dostê me ne. Hekî biz hekî ewelê sîstema niha bila Tirkiye baş bizane bona Kurdê Rojava, Kurdê Tirkiyê eynî bi ewlada xwe, bi zarûka xwe Çi bikare bike bona rojavayê jî em xwe jî em ê evê yekê bikin hekî zûtir zûtir bona çareserê rojavayê sîstema Tirkiyê ew bona ewilî DAIŞ bû niha bûne HTŞ niha bûye Sûriye ordusu ji bona wan bi ji wan desteka xwe nekişîne bona bona gelê rojavayê çareserkî neke. Hê bi gelê Tirkiyê re ne baş be. Bi sîstema Tirkiyê re ne baş çunku gelê Kurd çi kes ew ê qebûl neke. Şevê di jî şevê di jî çar zarokê Kobanê bi bi ele bi berx çine ye, av çine ye, gaz çine ye, yaxit çine ye, qerimîne mirine. Ew ê vîcdana xwe re ez ew ew ê niha tewa DAIŞ'ê rê rêve rêve diçin. Bila ev xwe bizanin kî gelê gelê Kurd çi kes ew ê xwe qebûl nake. Bila zû ewan aha ew ê ewan her çar zariyê şevê di qerimîn. Bila ewan bibîne ona göre bi vîcdana xwe bona rojavayê çareserkî bibîne. Wanî ez xwe te ew got yanî çavê min de hêstir ot ew çar zarokê şevê dinê qerimî. Eynî bi em zarokê xwe jî wisa bibînin. Gelê me hemû jî em xwe jî gere ev ê qebûl nekin ve ser xwe bisekinin, ser pê xwe bisekinin kî bona gelê Rojavayê em çi dikarin bikin ge em îyo bikin. Sibê gelî dereng be. Spasiya xwe dikim. Qebûl neketin, heqaret a. Heqaretê li alimê dikin. Balgehê nerê min dane bin serê êk û di. Guhê min e. Destê xwe Tayyîp Erdogan û yê Ebadî yê Amerîkan stê ew ê dî duerzînin bêjin em birayê êk in wekî dî dê kurdê kurda ezilmîş ken yox ken. Xwedê qebûl nake heq wijdana Xwedê nîne. Madem kî em bisilman in bila bisilmaniyeta xwe ya heqîqî bêjin. Bila bisilmanetiya bi lêh bû bext û bext neke bêbext neken. Hema çî dî nabêjim adî Xwedê Tealayê mezin avekê bi agir da biket Xwedê Tealayê mezin bo zulm û zalima nehêlît. Yê yê zalim Kurd zalim bi Xwedê bo wan nehêlî yê dî zalim bi Xwedê Teala bo wan nehêlî. Heska hebila wê gavê bên min ben idam bikin. Ez Xwedanê bê gonê me gona min ewe ya. Bo hindî bo gelê Kurd bibîte tifaq rabîte ser piya hereketê biketin hema bêne kuştinê jî bila bêne kuştinê. Her rojekê Xwedê Teala em ê dayê em ê rojekê jî girmîş axê bin. Gona min ewe ye, çi gona min çi nîne. Na mesela em êrîşa ser Rojava em şermezar dikin. Mesela ser Rojava qirkirineke dijwar heye yanê em jî zanin. Gelê Kurd vê demê de yanê vê dema ku qirêj yanê şerê qirêj de gelê Kurd mesela em zanin ki qirêjê kiryarê qirêj hene pîs hene em jî vêna şermezar dikin. Gelê Kurd gereka vêna şermezar ke, gelê Bakur gerek piştgiriyê xwe bide vêna da. Mesela nêzva dişopînin vê van agahiyên van ew kê nêzva dişopînin yanê em şermezar dikin yanê. Em gelê Kurd em dijin gelê Bakur hemû bira piştgiriya xwe bide gelê Rojava. Bira alîkarî bike yanê. Mesela Başûr dibe, Bakur dibe, Rojhelatê Kurdistanê dibe, dervî welat dibe mesele gel hemû mesela piştgiriya xwe bide gelê Rojava. Eva gelê Rojava ku heke îro bin keve yê xeterîke mezin ser gelê Kurd hemûyî bide çêkirinê de em zanin. Ama em vêna dixwazin yanê bi êrîşê ser Rojava yanê kiryarê Tirkiye tê de heye yanê piştgiriya Tirkiye tê de heye yanê Tirkiye mesela piştgiriyê de hikûmeta Şamê mesela şara Colanî Colanî bona wê êrîşî ser Rojava dike em jî vêna zanin. Ama gelê Kurd gereka vêna bizan be. Hemû jî gereka vêna alîkariyê bide Rojava de. Em vêna vêna dixwazim yanê. Bangawaziya min gelê Bakurê Kurdistanê hemû jî mesele çalakiyê xwe qada da mesele qada da bine nîşandin danê de yanê. Bira çi parlamenter dibin çi hêzên sivîl dibin yanê hemû mesele. Der Bakur dibe mesela Ewropa dibe vê derê gereka çalakiyê xwe bine nîşandan yanê alîkariyê bine kirinê yanê em vê nadixwazin yanê em çi bêjin yanê. Xwedê qebûl neket. Ma ça dê ça ke? Eve 40 sal e halê Kurda wê ye. Rojava, Îraqê, Sûriyê, Tirka hemî ciha hemî ciha we ye. Xwedê qebûl neket. Xwedê destê destê we bişkindikî we diket. Xwedê bo nehêlît. Xwedê vê zilmê qebûl neket. Kî sebeb bît, Xwedê çênebît. Xwedê gereke hewce gereke ber vê zilmê dest biden. Însan neyne kuştinê, zarok neyê kunê. Kî bî bila bît, gereke însan ber xwe bidet. Gereke ev hemî cîvanê de, hemî ciha de însan bisilman kurd têne kuştinê. Çi dewletê de yabancî çi ewadiya de, ê Îsraîl de çi erda de şer çûyne. Sadece nama kurda daye. Kurd jî gerekî hemî bine êk bes e êdî. Yanî 40 sal em vê adî dewam dikin. 40 sal em vê nexweşiyê dibînin. Me gundê xwe berdan, me hemî tiştê xwe berdan. Yanî çare gereke kurd ber xwe biden ser xwe rast. Wehşet e, wehşeteke gelek mezin e. Helbete yê şirîkê wan jî hene, yê bûnê hewalê wan jî hene. Tiştek nebaş e gereke Kurd hemû bibine yek wê wehşetê bine sekinandinê. Wextê Kurd nebine yek Emerîka, Fransa nizanim yêha û yêha bo wan nabine destek. Lazim e Kurdê her çar parça bibine yek û destekê bine Kurdê Rojava. Ew wehşeta wê de bê sekinandinê. Bangawaziya min bo temamê protestoyê demokratîk gerek bikin yê her çar parça. Her çar parçeyê Kurdistanê gereke destekê bine wê de yê ca wehşeta wê de yê bê sekinandinê. Em xwe bi xwe destekê nene her kes destekê hêviya Emerîkayê ye û Îngiltere û Fransa ev hemû lêband û xapandine. Gelek girîng e, gelek zor e ema ma çi ji me têtin? Ya ji me tê em dikin êdî ma em çi bikin? Xwedê qebîl neketêne. Wallah gerek gerî Kurd hemî robte ser lingan. Hani gaye odur başka tiştê din ne. Tiştê wisa xirab e. Ev zulma ser Kurda kesinlikle em qebûl nakin. Yani tiştekî gelek xirab e. Hemî kes jî dengê xwe qest dike. Çi kes alîkariya Kurda naket. Kurd vê gavê mane bin zulmê de. Vêrî jî çi kes nişê alîkariya we biket. Em tiştê wisa qebûl nakin. Em jî Kurd in, em jî xelkê van rexan ne. Em tiştê wisa kesinlikle qebûl nakin. Xwedê bira gotina me wisa ye, yanî Kurdê her çar parçe, Rojava, Bakur, Başûr, hemî ciha, hemî bine yek, hemî xwe xwe biparin, destê destê kê de çi bêtin vê bikin. Hemî gelek. Bo vê dinyayê jî yanî Kurd Kurd xwe tune ye, çi kes alîkariya Kurdan nake. Yanî Kurd vê xwe gelek xwe biparize. Xwedê hekekî delal rasti sadece xeberdanê ve kare derbaz nabit. No ew kesê xwedan rûmet bir xwedan mijda bit derheqê vê danê geleke bêdeng nemînit. Di em berê xwe de nêva çend roja vê şerê jî çalakî hene. İşte ser sosyal medyayê hinde hevalane nêrînê xwe dibîne ziman. Em bêdeng bînin tê zêdetir ev êrîş ser Kurdan de bimeşit. Tê zêde mirin çêbit. Lê ez vê bîr û baweriyê danim ew çi bikin bila bikin teqez em ê serkevin. Bijî Rojava, bijî Kurd û Kurdistan. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bila her kesek bizanîbî Rojava, gelê Rojava bûme xeta sor e. Eger hûn bêjin.